برê Kurdan di pendên xwe de gotine av û avahî bi wateya ku devera av lê peyda bibe civa ku avahî lê geş dibin ji ber ku hemû aliyên jiyana xweş bi avê re peywendîdar in. Av yek ji girîngtirîn regez û elementên jiyana xelkên Rojavayê Kurdistanê ye. Ev parçe ji Kurdistanê jî di serdemên berî sed sala bîstim de bi dewlemendiya xwe ya avê navdar bû. Bi awayekî ku li piraniya herêmên Rojavayê Kurdistanê ji dêrika Hemko, heta Qamişlo, Serêkaniyê, Kobanî û Efrînê çavkanî, gol, çem û cobar hebûn. Lê bandora planên stratejîk yên siyasî yên demdirêj bi awayekî nerênî li ser vê rewşê hebû. Ku ji aliyê Bakur ve Tirkiye hemû çem cobar, cok û jêderên avê ji ser Rojavayê Kurdistanê birîn. Her ji bo vê mebestê jî bendavên berfireh û kûr li navzevî û çiyayên Bakurê Kurdistanê durust kirin. Di encamê de welatiyên Rojavayê Kurdistanê ji samana ava welatê xwe bêbehr man. Hikûmetên Sûriyê bi taybetî di serdema desthilata Beዕz de parastin û geşkirina jêderên avê û asayîşa avê weke mafekî mirovî piştguh kirin. Wiha jî astengî û kelim li ber peydakirina avê danîn, her wiha rêdan xerckirineke heremekî û bêserûber ji avê re. Êdî ziyana vê yekê li ser çandinî, pîşesazî, bazirganî, aborî, avahî, hevterazûya jîngehê û tenduristiyê hebû. Heta ku ev rewş bû yek ji hokarên nexweşî, hejarî, koçbûn û mişextiya welatiyên Kurd ber bi deverên din ve ku nebûna avê ji wan re bû derdekî giran. Gelek jêderên avê li Rojavayê Kurdistanê hene weke Baran, Çem, Çavkanî, Bendav û Golan. Ji wan jî çemên Xabûr, Dicle, Ferat, Efrîn û Ceqceq. Lê weke ku tê xwestin sûd ji van jêderan nayê dîtin. Bi ser de jî yedeka avê li Rojavayê Kurdistanê rastî piştguhkirin û miçiqînê hatiye. Lê li şûna çareserkirinê hikûmeta Sûriyê ev rewş bêhtir têk bir û ziyan berfirehtir kir. Bi sedema kolana heremekî ji bîran re jî ava binzeviyê berdewam dikên bûnê de ye heta astekê ku metirsiya nemana wê heye. Yek ji kêşeyan li Rojavayê Kurdistanê jî nepakiya vê avê ye, her wiha bikaranîna wê bi awayekî nerêk û pêk. Êdî di encamê de av bêhûdetê xerckirin ku ne ji vexwarinê re ne jî ji çandinî û pîşesaziyê re dimîne. Ev rewş asayîşa avê dixe ber metirsiyeke mezin û krîza avê dibe beşek ji krîza Sûriyê bi giştî di nav de jî Rojavayê Kurdistanê ku ber bi zohabûnê ve diçe. Xalid Cemîl Mihemed, Rûda.